164 Bi xêr zemanê ziftanî em car diçinin, em dewsa wî car dikin genim. Yanî wexta wî were çêdibe. Were îşte em her pênc şeş dolma torbakî davênê. Berî 15 sala Müslüman me tune bû yanî daha doğrusu bejî bû. Salna dihat salna nedihat. Eğer sala dihat mesela em karî li wê derê bisekin. Salna dihat em biçûr xwe re wekî dem dişixulîn. Îcar 15 sala pê ve em hatin vê dera me bîr kolan. Avê derket, av derket. İcar em ji xwe re altıncı ay 15 heta yedinci 15 em xwe garis diçînin. Birinci ay falan garisê me tê çinîn. Em xwe ca genim davênîn. Û heta yekê mehê en mukemel çaniyê wê ne. Yanî zemanê xweş e. Berî bîstê mehê hebikekî helî tê û piştî yekê mehê jî hebikî virnî tê. Weya jî bira me re fêm bike û jê pê wextê cotî wî jî û çandiya wî jî kare me re cotî xweşik bike. Aqayî pir bike ji bo erdê me re rast bibe. Tapanî me re xweşik lêxe. Piştî me re çand pêvê me re avek heşt neh saet deh saet didê giderket û pêvê me re wî tam tî dike. Yanî em dikarin bê 20 rojan me re wî av nade. Piştî 20 rojan pêvê gitî û pêvê me re ava ewil jî hebikekî normal hebikî hindikî didê û jê pêvê jî mezin bû hetanî şixulê bû şixulê metrakê wan me re îja her ji neh roja ji deh roja me re avekê didê. Bi 12 rojî jî tişt pêv nayê yanî. En mukemmelê neh ro deh royî. Me got gerek me re tî bike. Gubirî wî jî gerek me re kêmê 80 kîlî neqd her du gubira. Binî wî çel û ser wî çel. Perê me re qeweta me re me re karibik 100 kîlo jî me re lêxê. Yanî fehmkirina wî me li gora xwe jê fehm kirî yanî gerek av lê nere. Wî di wê çaxa di ser û pêvê ge av lê derê wê mayê gelkî kêm dibe. Gerek wê çaxê mukemmel bê avdan. Wê çaxê jî cerana me gelkî dilîzi qels dibe em wê çaxê em hev kêmasiyê dikişînin yanî.